Ey miletê Kurd, birayê min ê hêja, gelê min ê ku zilm û zordarî lê tê kirin. Ez demên we yên dawiyê dijîm. Bi qedrê Xwedê kin. Dijminatiya hev nekin. Pişta xwe nedin hev. Li dijî zordar û zaliman bibin yek. Bi erzanî xwe nefiroşin dijmin. Gelek dijminên Kurda hene, zordar in û dilhişk in. Ji bo her miletî sembola serkeftinê yekîtî ye, hevkarî ye û hevgirtin e. Civaka ku yekîtiya xwe çênekirî, li hev nehatî, her demê wê dijmin bi ser wan de were, wê werin tepsandin. Çi tiştekî Kurdan ji civakên din yên cîhanê kêm nîne. Bi ser de hûn bi lehengî, fedekarî ji civakên din yên ku ji zextê rizgar bûne pêştir in. Dijmin we li gorî xwe dixwaze. Dema ku karê dijmin bi we qediya pir hov e we qet efû nake. Civakên ku ji bin zilma dijminê xwe derketî jî wekî we bûn. Lê wan ji bo rizgariyê yekîtiya xwe pêk anîbû. Weke hemû civakên li cîhanê bo hûn jî neyên çewsandin bibin yek. Wê we bi hev bidin şikandin. Bi derewan, bi pereyan we li hev bikin dijmin. Di nava dijminê we yê herî zalim, herî xirab, ê herî bê xuda û dirinde ecem in. Ey miletê Kurd! Ger hûn pişta hev negrin hûn ê bi ser nekevin. Zilmê li hev nekin. Bibin yek.